Ez û biraderekî ku yek ji kadroyên PKK'ê kevn e, nivîskar e û kedek wî mezin di nava vê rêxistina hanê de heye. Me em ketin vê gotûbêja kesayetiya Xapoçî. Rabû ew ji min re tiştekî gelekî xweşik got. Û ez bawerim di pirtûka xwe jî de sir di saetê de behsa vê kesayetiya hanê dike. Qonaxên kesayetiya Xapoçî. Ev kesayetiya Xapoçî di sê qonaxa de derbas dibe. Li gorî birêz Salih Dundar xwediyê pirtûkê, xwediyê nerînê ev nerîna wî ye. Û heta derecekî gelekî mezin Gelekî xurt ev nerîn rast e û ez tevlî vê dibim. Qonaxên ke ji ber ku ez tê derbas bûme. Qonaxên kesayetiya xapoçî çi ye? Qonaxa ewil kadroyên ku tevlî rêxistinê dibin tên xapandin bi dirûşmeyan sosyalîzmê û rêzgariyê û yekîtiya Kurdistanê û şeref û namûsê û serok di zindanê de û di bin îşkencê de û bî çerm û hestî û feqîrê Xwedê nan tine bixwe û xew çavî nakeve û van derewê wê hanê û van virê hanê ciwanên Kurd tên xapandin û van tilîlî milîlî oramarê bilind e û nizanim ka werin vê dîlanê ka werin vê govendê ji van şabaşê hanê ev stranê hanê û bas çim şoreşê lê dayê bes xwe megrîne û cenge cenge cenga gela Xelîl Xemgîn bi van vir û derewê hanê bi van teşwîqa şer ciwanên Kurda tên xapandin pir PKK diecibînin pir rewşa PKK diecibînin ev qonaxa jê dibêjin qonaxa yanî qonaxa a wilo qonaxa waw qonaxa pir ecibandinê ye. Tevlî rêxistinê dibin tiştên teorîk slogan û dirûşm û stran û tilîlî û şabaş yanî ji xewa ji xewa şabaş û şabaş leşme û û slogan leşme û û Xelîl Xemgîn leşme û şiyar dibin. Derdora xwe dinerin yanî ji qonaxa a û a ecibandinê dertên. Ji qonaxa ê dikevin qonaxa din a qonaxa B, qonaxa bunalimê, qonaxa qonaxa krîzê. Nikarin tiştekî jî bikin, dibînin teorîk û praktîk li dijî hev in. Dibînin gendeliya di hundirê rêxistinê de, bêexlaqiya di hundirê rêxistinê de, derewê di hundirê rêxistinê de, heval kuştina di hundirê rêxistinê de. Tedî PKK pir behsa rihê hevaltiyê dike û ev derewa ku me jî bawer kir rojekî ji roja kesayetiya Apoçî piştî ku dikeve qonaxa B, qonaxa krîz û bunalimê, ev li gorî Salih Dundar qonaxa B dike borebor tiştek ji tî nayê. Yanî ne dikare dev ji rêxistinê berde, ne dikare derkeve ji tirsa, ji ka bêjin, ji neçariyê, ji çi sedem lê di hundirê rêxistinê dike be're be'r lê çare tune, encam tune. Ev qonaxa B ye. Qonaxa dawî çi ye? Nizam hûn zanin yan na, ev qonaxa sêyemîn e a kesayetiya Xapûçî ka ji xwe re lê temaşe bikin. Qonaxa sêyemîn qonaxa me ku êdî tevlî kerî dibin, êdî kerî dibin û dikevin kerî. Û ê ku şivantî kiriye nas dike ku li pêşiya kerî. Çi jêr dibêjin? Bi erebî jêr dibêjin mirya, bi kurdî nizanim çi jêr dibêjin. Ew beranê xesandî û zengil di qirka wî de ye, bi kurdî xelkê Botanê gerek niha vê meseleyê ji me re çareser bikin. Keriyê pez alavên şivan çi ye? Beranekî xesandî ku zengilekî mezin di qirka wî de ye, kerek ku şivan li ser pişta wî kerê hane ye û heşayê hizûra we kûçikek ku vî keriyê han diparêze. Di hundirê rêxistinê jî de mekanîzma rêxistinê jî wilo ye. Kerek hebû ku şivanê rêxistinê xapo li wan siwar dihat û hin kûçikî wî hebûn di hundirê rêxistinê de kerî diparastin û ev kesayetiya xapoçî ê ku tevlî keriyê dibe wekî berxika, wekî pez êdî dikeve qonaxa me. Tu çi jê re bêje me. Yanî rêxistin çi jê re bêjin nabêjin na. Wê meayînî jê derkeve û tevlî kerî bibe û di vî keriyê hanê de dimeşe. Nizane ku ê ku vî keriyê hanê dimeşîne beranekî xesandiye û kereke û çend kûçik in û şivanekî sextekar. Şivanekî ku bi van alavên han bi ker û beranê xesandî û kûçik nikare kerî biparêze. Xapo jî di hundirê zindanê de bi çi keriyê xapoçî parast, bi kerê ku wan siwar hat, bi baranê beranê xesandî evê ku di zengil evê medya di nava medya PKK'ê de ev me re dikare wekî kesayetiya beranê xesandî û ev kesên kujerên ku wekî Sebrî Ok û Cemîl Bayik jî ev tejî mejiyê ku di hundirê rêxistinê de ev rêxistin ji Apo re parastin ji yanî em bêjin ji kengî de jema ji damezrandina rêxistinê û heta roja îro qonaxa sêyemîn a kesayetiya xapoçî qonaxa me ja Salih Dundar û hevalê xwe di pirtûka xwe de dibêje dibê dema em di zindanê de bûn û kadroya rêxistinê Meselen digotin kadroyekî li ber wan derbas dibe eviya ji kîjan qonaxê ye meselen digotin ku eviya nû hatiye eviya ji qonaxa wa qonaxa a ye. Ê din digot ev kesê han di kîjan qonaxê de ye digot ewiya di qonaxa B de ye. Nuredîn Demirtaş birayê Selahedîn Demirtaşê ew jî bi wan re bû di zindanê de. Ew di kîjan qonaxê de ye digot ew di qonaxa me de ye. Di nava kerî de ye. Kesayetiya xapoçî me re bi rastî ev her sê qonax hene. Ê me min qonaxa A dît û min qonaxa B dît lê ez karîbûm derkevim. Ez negeştim qonaxa me. Qonaxa me ku ev heyî 14 15 sali hinek kes hene ez wan nas dikim. Di qonaxa B de bûn û qebûl nedikirin heta niha di qonaxa me de ne ne ji ber ku ji PKK'ê hez dikin. Ne ji ber ku PKK'ê diecibînin lê berjewendiyê wan di nava PKK'ê de ye. Bê PKK vana ne tiştek in. Rojnamevan dibin, nivîskar ana yanî hûn bi xwedê kin bêyî PKK Medenî Ferho çi ye? Çi ye çi ye? Bêyî PKK Newaf Xelîl çi ye? Bêyî PKK Tariq Hemo çi ye? Ji xwe Tariq Hemo ji ev apoçiyên vê dawiyê hatî. Bêyî PKK hûn çi dixwazin yanî? Bêyî PKK Ejder Şêxo çi ye? Evana di nava rojnamegerî di nava rewşenbîrî de bê PKK dikarin bibin tiştek? Dikarin xizmetê li gelê Kurd li medya gelê Kurd di doza gelê Kurd bikin dervayî alavên PKK kî silav li wan dike? Hinek kes hebûn endam bûn di nava PKK'ê de ji nava PKK'ê derketin xwe ava kirin, xwe parastin, bûn nivîskar, bûn xwedî pirtûk. Yanî biraderekî digot. Ji not û hefta dev ji PKK'ê berdaye. Digot xweziya ji mala Xwedê re ji mêj de min dev ji PKK'ê berda. Xweziya ji mala Xwedê re ji mêj de ji bo ez ji xwe re vala bibûma. Ev emrê min giş vala çû. Min dikarîbû ji xwe re bixwenda, pirtûk bixwenda, ziman bixwenda tendirê zindanê de. Xweziya ji mala Xwedê re ez zû ji qonaxa E û B û M ez derketama. Min xwe xelas kirana. Lê derket. Tevlî ku ew berî me teva derketî ew di berî me yanî hinek berî wî jî derketine lê ji xwe ne razî ye. Wilo xwe rexne dike dibê gerek ez zû ji vî keriyê han derketim. Hinek di nava vî keriyê han de ji ber ku berjewendiyê wan di nava kerî de ji ber ku bê kerî bê vî keriyê han ew ne tiştek in. Bere ispat bikin ji min re ku gotina min şaş e dema ku ez wan ez bejn û bala wan li dervayî vî keriyê han bibînim û ez bibînim wele bi rastî xwe ava kirin, bûn xwedî kesayetî, bûn xwedî pirtûk, bûn xwedî zanebûn bêyî rêxistina PKK. Ana ê min rêxistina PKK min çîne min xwe ava kir. Min xwe avakirina min di nava tevgera rojnamegeriya Ereb erê ez di nav medya PKK dixebitîm lê medya PKK çi feyde li min kir yanî kesê ku di nava medya PKK de wê rabe çi yanî ji rojnameya El Heyat binivisîne. 10 11 salan min ji rojnameya El Heyat re nivisand. Maqaleyên siyasî, ê çandeyî, ê kulturî. Mebesta min ev keriyê xapoçî gihaştî heya vê qonaxa hanê hîna heşay huzûra we hinek hene, hîna di wê qonaxa me de ne û hinek di di yanî wilo dixwazin yanî di wê qonaxa kerê kerî bin. Rola ker bilîzin. Çavê xwe û guhê xwe bigirin û bajo. Bi eynî di vê qonaxê de ne. Qonaxa ez karim jê bêjim qonaxa ke yanî ji dêvlî a me em kelê jî vekin ku kerê şivan û ji xwe tajiyê şivan jî hene. Ê ku ê ku nêçî ji bo nêçîrê û ji bo parastinê kûçikê şivan jî hene em bêjin em jî qonaxa te û ya hinek qonaxên min li zêde kir yanî ev qonaxên sisê ê di hundirê PKK de A û B û M min qonaxa K û T jî lê zêde kir bûn pênc qonax. Qonaxên kesayetiya xapoçî, qonaxên keriyê xapoçî.